Belê bînerên hêj ev piştî ragihandina peymanê û bi taybetî helwesta li eniyên pêş yên şer bûn, niha jî di nava partiyên siyasî yên Kurdî de bi taybetî peymana ku hatiye îmzakirin çawa tê temaşekirin, destkeftiyên Kurdan gelo çiqasî hatine misogerkirin û ji bo yekîtiya netewî jî bi taybetî tişta ku tê xwestin çi ye? Ji bo vê yekê mêvanekî me yê hêja li stûdyoyê bi me re amade ye, ew jî Sekreterê Partiya Çep a Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê Birêz Salih Gedo hûn bi xêr hatine. Ev demeke bar dikim di nava we de jî tevgereke pir zêde heye, xebatên we yên tên meşandin di vê çarçoveyê de. Lê hema ez destpêkê wê pirs bikim, niha ev peymana ku hatiye ragihandin hem weke partiyeke siyasî û hem jî weke kurdekê aliyê xwe yê baş çi ne û aliyê ku Em bêjin hûn ne li bendê bûn ango we dikarî bêjin hinekê din baştir ban wê çi ban? Spas. Bi rastî yanî wek tevgera Kurd bi giştî û wek partiya me jî bi taybet ê me li cem me yanî pirsa Kurdî di rêza herî pêşî de yî, a pêş de yî. Ev peymana ku doh hat emzekirin di nav Serokê Qesedê General Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Demikî li Şamê Ehmed Şera di nerîna me de yanî qezencek bû ji miletê me re. Giringiya wê jî di ku de ye? Yanî rawestandina agirbestê, rawestandina şer. Bi rastî jî ji demekê de hin aliya bi taybet aliyê ku yanî ez karim bêjim ê ku xêra miletê me nedixwestin, dixwestin ku şerekî navxweyî di Sûriya çêkin di bin enwanê şerê Kurd û Ereba. Û em jî wek Kurd Em gelekî hesasiyeta me heye ji vê meselê ro, em gelekî dijê vê meselê ne. Her ji destpêkê heta niha jî her hûn Ji destpêkê heta niha de em dijê vê meselê ne. Şerê Kurd û Ereb xeta sor e. Belê. Belê mamoste. Belê ev hewldan û pêlan ji alî hin aliya de bi xurtî rû da di dema dawî de. Belê. Niha mamoste niha dema ku em temaşe bikin peymana ku hatiye îmzakirin gelek aliyên mafên gelê Kurd jî tê de hatine destnîşankirin. Lê di vê çarçoveyê de bi taybetî bi êrişa li ser Rojava re yanî êdî em bêjin ne tenê xelkê me yê li Rojavayê Kurdistanê li beşên din yên Kurdistanê qêrîna wê yekê dikin ku gel bûye yek partiyên siyasî heta niha çima di avakirina Kongra Netewî ya Kurdistanê de di pêkanîna wê de kêm dimînin û metirsiyeke ewqasî mezin li ser Kurdan jî heye. Yanî tevê tiştê ku çêbû di van bûyerê van 15 20 rojê derbasbûyî de lê di nerîna min de Kurda destkeftîn baş karîbûn bi cî bikirina di vê peymanê de. Bêguman ev jî Ji encamê yanî ew yekrêziya Kurdî û Kurdistanî bi giştî li her çar perçeyê Kurdistanê yanî ev cara yekemîn e li gor tecrûba min di hereka Kurdî de, tecrûba min jî emrê wê 63 sal in di vê tevgerê de, tu roja tu roja Yekrêzîk bi vî rengî seraserî Kurdistanê çênebûye û li Enterpola, li Ewropa û li Emrîka û li her cî yanî 50 milyon Kurd li cîhanê rabûn ser piya û heta niha jî ser piya ne û dibêjin bi xwîn em bi te re ne Rojava. Ev ê na rolek xwe yî mezin lîst. Ev destkeftiyê ku niha çêbûne a giring tê de sek rawestandina şer e, agirbest ev gelek ji me re gelek muhim bû. Ji ber dijminê Kurda dixwest vêna gur bike û xurt bike û me jî dixwest ku em li pêşa wê bisekinin em wêna bişkînin. A didwa a didwa îtîraf bi mafê bi hebûna Kurda û bi heqê Kurda li Rojavayê Kurdistanê a siya. Meselê heta di meselê leşkerî de ev bi rastî jî yanî hin qezenc çêbûn divê em wa qezenca biparêzin û di pêşerojê de jî em karibin kûrtir bikin û bêtir karibin li pêş xin. Ji xwe du jî di axaftineke we de di çapemeniyê de derketibû ku we gotibû heta dawî em li pişta şervanên xwe ne û em ê bi şervanên xwe re bin di dema ku hîna peyman hatiye ragihandin de jî. Lê tişta ku min xwest ez bêjim mamoste niha têkildarî wê yekê bû. Me got gelê Kurd di astekê de di aliyê tabanê de bûye yek û weke we anî ziman weke ev tecrûbeyeke we ya bi salan heye di vê aliyê de hûn dibêjin jî yanî rewşeke bi vê awayî heta niha derneketibû. Ew qasî yekitiyekî xurtî Kurdan çêbûbû. Lê partiyên siyasî yên Kurd çima vê yekê bi avakirina kongreyeke netewî tacîdar nakin? Yanî bêguman. Ji bo vê yekê xebat tê kirin? Bêguman ev ev piştgêriya ku çêbû, ev yekrêziya gelê Kurd yanî ji Başûrê Kurdistanê dest pê bik wek tevgera siyasî li Başûrê Kurdistan û serokatiya Herêma Kurdistan li Bakurê Kurdistan heta li Rojhilatê Kurdistan tevî yanî merc û şertê ku tê derbas dibin û zehmetiyê ku tê derbas dibin li Ewropa li her jî ev yanî bû ewek bû bingehek ji bo avakirina Kongirekî Kurdistanî. Kongirê Kurdistanî jî yanî ne ji îro de ev mesele em hewldanê dikin ku bi cî bibe û em karibin li dar xînin. Ez bawer im îro hemû Kurdistanî û hemû hêzê Kurdistanî û tevgera Kurdistanî bi giştî gihayî vê qenaetê gi kongirekî Kurdistanî divê ku li dar keve di demek nêzîk de û em yekrêziya Kurdistanî jî bi fermî em bidin xuyakirin ji alemê re. Mamosta dawiyê tiştekê dibêjî? Gelek spas, serkeftin. Carek de ez dibêjim û ez tekez dikim em ê li pêşiya, li pişta şervanê xwe bin, li pişta hêzê YPK û YPJ bin û em ê vê peymana ku çêbûyî jî em ê biparêzin û em ê hemû hewldanê bikin ku em karibin zêdî wilo em karibin bi cî bikin di pêşerojê de. Belê. Salih Gedo Sekreterê Partiya Çep a Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê mêvanê me bû em gelek gelek spasê te dikim mamosta tu her hebî. Spas.